Silav û dem baş bû. Em dê di vê dersê de mihalekîn ser HTML axivîn ka HTML çi ye û faydeyê wê çi ye em bo çi bi kar tînîn. Destpêkê min divêt ez pênaseka kurt bideme HTML. HTML zimanek e, languageek e, em dibînin markup language, em bi kar tînîn û em îstîmal dikin bo dirustkirina web page an ku ew sefhê di li înternetê de belav bin an ew wextî em înternetê vedikên wextî em her pagekê vekeyn bo hindê bi bikarînan ku bi dirustkirina sefhê di înternetê ve bi îngilîzî dibêjine web page an ku em dibêjine web document. Min in bo bêjîn destpêkeke introductioneke kurd a ser HTML hazir kirî ka HTML wekî pênasekê HTML is a markup language for describing web document an ku web pages. Em HTML bi kar tînin bo dirustkirina web page an ku web documenta. Li vê de min hindek xal jê tên biborin. Ev xala jî muhim in hûn bizanin. HTML ne kelîme ye, mixteserê çar kelîma ye, Hypertext Markup Language. Li vê rê gelek xerbitînin dibêjin baş e HTML bermece ye. Ev HTML ne bermece ye. HTML zimanek e, lûxetek e, tiştekî pêk tê em dibêjinê tag. Tag language e. Em di ser axivîn ka tag language çi ne. Xala duwê li vê rê markup language belkî bo geleka nawa wazih bitin vê rê pitir wazih dike bêjin markup language is a set of markup tags yani komeka tagan e. HTML document are described by HTML tags yani safhet HTML tagê HTML pêk tên. Her wasa each HTML tag her tagekî HTML describes different document content. Şûlekî diketin ku her tagek şûlekî taybet diketin di bijin safhet HTML de. Li vê rê em dê dest bikin yekem nimûneya HTML wergirin û ez nîşan de min dê çawa safheka HTML çêkin. Berî em safha HTML çêkin, me divêt ez bijim wan mihtacî çi û çi ne. Hin mihtacin HTML bizanin, her wasa mihtacin bernamecekê nivîsînê yê text editingê bo nimûne em dê notepadê bikarînîn, heke te make bi text editê bikar bîne, te hûn bernamecê dît pêşkeftî me hên em tu şê bikar bînî. Her wasa tu mihtacî te browser hebin ser kompîtera xwe, ez bijim çi kompîter jî nînin bê browser, Google Chrome bit, Firefox bit, Internet Explorer bit, ev e fayde wan çi ye jî kodê te yê HTML dê bite eraz kin. Okey. Em nûke ewel xetwe em dê bixwe sefheka notepad înîn. Dê çawa şên notepadekî nî vegein klîka rastê dibîjne new li vê rê min heye text document. Text document. Em dê vê text documentê vekein. Okey. Li vê rê em dê ku em dê target xwe HTML nivîsin. Ew target nûke ez nivîsim ev e target serekî ne. Vê her û her em van taga binivîsin. Yani naçê bi tu nenivîsî. Çünkü ev tage structure HTML bû te dirist dikin. Heke tu vê taga neçêkê tu neçî sefha HTML çêkê. Okey. Yekem tag yekem tag em dibêjin HTML. Her tagekî tu vekê tu dê wî tagê jî girî. Bes em HTML nûke nagerîn çünkü HTML tagekî serekî em dê dumakî ê te girtin. Çünkü hemî tag dê nav vî tagî de bin. Tagê dîfra me hey hêt û ez dê hêt girim. Okey. Bi nav hêt de em dê çi çêkeyn? Min a hey title. Û ez dê title çi lêkem? Ez dê title girim. Li vê rê ez dê nivîsim my example. Ev parça he ava nûke min çêkirî. Ev e tagê title ملاحظة bikin û min tagê title girt û ev e content muhtewiyat. Nûke ev e hemîn bijnevî element. Elementê title ye. Boçî? Çünkü ji tagê title pêk têt û content û girtina tagê title. Okey. Ev e cizek çû. Cizê muhim têt ku me tagekê dî heye em dibêjine body. Tagê body gelek muhim e boçî çünkü hemî muhtewiyat safha me hemî di nav body de bin. Yani her tiştekê te bêt ser browserî bêt arz kirin bêt em nav body de çêkein. Ez ji bîr nakem tê body girim. Her wasa ez ji bîr nakem tê HTML girim. Heger bû ez şêweyekê lez şerh kem kanûke me çi kir. Ewilî ku me tagê HTML vekir. Yani em dibêjine browserî dinûke û te kodê HTML heye. Piştengê tagê hêt hat. Evel vêr em dê pêzanîna ser sefhê deyin. Bo nimûne title e, bo nimûne meta tag me heye teyin, bo nimûne CSS me heye. Ev hemî di vê rê nivîsîn. Piştengê me hêt girt. Piştengê tagê body hat. Em dinûke bijine browserî dinûke muhtewayê min vê cayê. Dê nav body da nivîsîn. Vê minteqeyekê mesahetekê la. Piştî tu muhtewa te xilas bin, bo nimûne nivîsînin, taswîrên, formin, têbilin, vîdyone her tiştek bidin. Dê badî girîn, yanî ew muhtewa te xilas dûmahîkî ji HTML dê girîn. Ev sefhe nûke tu eke tu erz kê browserê te tê bide bes my example cihê title barî derkevit û li dirvêrê tiştê çina derkevit çimkî min çine nivîsiye. Bes ez dê nûke nîşaye dem em dê çawa şên vê sefheyê xezin kin ke HTML. Dê çine file save as. Li vêrê çi muhim e çi giring e em guherîn. Me encoding encoding yanî bêjin şêwazê erzkirina muhtewayatê tu yê karakterê tu yê taybet heke me ew language bikarînan bo nimûne me kurdî bikarîna da bo te support ke. ANSI ev e sîstemek yê Windowsê ye em dê guherîn em dikêne UTF-8. UTF-8 da support bik te çi muşkile ser çi language nebidin. Her wesa li vêrê dê navekê te yê. Ez dinivîsim test 1. Ev nûke testan tenê ne kafiye naçe bide dijme save. Çingî bi wekî text xezim. Pa çi muhim e ez extensionê biguharim. Ez binivîsim .html yan .htm. Keyfa te bes em wek website an web developer em kêne .html. Nûke dê bo te safha HTML çêbit. Bijme save. Okay, dê bijî close kem. Li desktopî safhek bo min zêde bû navê wî test1.html e. Heke em mulahaza bikin û aykona wî jî bo aykona browserî. Ka browserê te default çi ye? Google Chrome e, Firefox e, Internet Explorer e, her çi tişt bidin. Ez dê vê safhê vekem. Em dê vê safhê Firefoxî vekê bo nimûne. Tu jî Google Chromeî vekê tu azadî. Li vê rê kesekê ev e title, ev ew title min li vê rê dayê. Her wesa li vê rê min çi muhtewayat nînin. Çimkî hêjta min çi tag nedayînê. Ev e parçayekî xilas. Parçayekê em dumayek hatîn. Parça duê em dê temam kin ka em dê ça nav badî de şûr kin.